هەلبەستوان یونس حەمێ باوێ سەربەست پرتووکا خۆی هەفتەمین وەشاندیە بناوێ پەندا زێرین تێدا هێژمارێک چیرۆکên civakî nivîsandiye. Pirtûka me çîrokin normal e ku ji nava civaka Kurdî bin ev çîrokana belê nedan hevin ji afirandina min in ji 6 çîroka pêktî pirtûk heştê û çar û pelin bihtirê wêna wek bi erebî dibêjin hadife perwerdakê tê de eşkere dibe. Berhemê bavê serbest rengîn in, navbera çîrok û helbest û lêkolîn in. Yek ji wan di zindana rejîmê nivîsandiye. Berhemê heta aniha me çap kirine heft berhemin û pêncê di destnivîsin. Her heftê ku me çap kirine yek jê di hepsê di sala 1963 me amade kir dema ku el Şam li Edrat hepsê de bûm. Lê mikînga çap kir 2004 me çap kir. Her wiha bavê serbest doz dike gorêxistinên siyasî piştgirtiya nivîskaran bike. û di heman demê de jî ji partiyên me ji birêvebirên me tê xwestin ku ew jî piştgiriya me bikin. Yani mixabin û ez naxwem ez vê bêjim lê hetanî aniha tu piştgirî ji me re çê nebûye û kesî em yani wek handan wek teşcî wek gurîxkirin kesî em ji xwe bervê wilo li ser taqat zatî ye. û ji hêlek din bavê serbest axivî li ser rola yekîtiya nivîskarên Kurdistana Sûriyê di çapkirina berhemên nivîskara. Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan Sûriya yani par me dor 10-12 pirtûka me çap kirin û hatin weşandin û me wek pêşangehekê jî jê re çêkir. Îsal jî belkî bêtir bin belkî ji mar bigê dor 15 jî em hinek jê me çap kirine û ta roja îro em berdewam in di çapkirina wan de. Yunus Hemê bavê serbest xwediyê demek dirêj di wêjeya Kurdî de her wiha berdewam e di nivîsandinê de. Dara Ebdo Hesekê Ark.